1000 sal e dema ku dengê du mirovan, malbatan an jî êl û eşîran derkeve, rûspî û rêveberên wê civakê dikevin navçîtiyê û wan li hev tînin û tamsariyê ji holê radikin. Lê di van salên dawî de ev bêbavên ku sosyolojiya vê civakê nizanin, kî ku ji bo lihevanîneke civakê ya herî piçûk jî bi gavekê davêje, derdikevin pêş û berê wî an jî wê didin zindanê. Çend sal berê ji bo xatirê lihevanînekê min çîrokeke balkêş guhdar kiribû. Ka werin wêya bi we re jî parî vebikim. Ji gundê Yayla Sincoya Dîkorê xortekî ji malbata Mala Şênê di heman gundî de ji malbateke dinê keçek revandibû. Emrê wan gihîştibû û bi dilê xwe revîbûn. Bi xwesteka Mala Şênê em jî ketibûn nav çîtiyê. Bi navkirina malbatê bala min kişand. Mala Şênê. Min pariyekî navên êl û eşîrên heremê zanibû, lê navê Mala Şênê min nû dibihîst. Gelo digihîştin kîjan êl û eşîrê? Bi wê meraqê min ji wan pirsî. Wan jî ji min re behsa pîrka xwe ya Şênêya Êzdî ya ku di sala 1918 de ji komkujiyê sax filitîbû û kalikê xwe Mistefayê Turkmenê ku komkujî pêk anîbû kirin. Neûzbîllah. Mistefa ji gundekî bintara Çiyayê Boliyê ye. Di heman gundî de ji Xecê hez dike. Helbet haja Xecê jî ji wî heye. Lê belê qelind giran e û Mistefa xizan e. Li gel hesinkarê gund dixebite ku qelind berhev ke û xwazgîniya bişîne. Ji bo vê bêsebr e. Xewn û xeyalên xwe bi hevalê xwe yî Mihemed re parîve dike, parîve neke dê biteqe. Mihemed li ber dilê wî de dibêje, lê nebê zalimî niyeta xwe xerab kiriye û ji dizîka ve xazgînî şandine ji Xecê re. Mistefa ku vê ji devê Xecê dibîse bawer nake. Ji Xecê re hêrsa xwe tîne û berê xwe dide mala Mihemed. Mihemed li derê malê dara dişkêne. Mistefa raste rast meselê jê dipirse. Mihemed ku diranê xwe çîk dike û dibêje, Ê Mistefayê min, sêva serê darê 40 kes kevir davê, yek dadixe xwarê. Mistefa ji nişka ve bivir ji dest digire, dibêje Xecê ne sêv e û bivirekî dide nava serê wî. Berê xwe dide warê Koloxlî, Çiyayê Boliyê. Çiyayê Boliyê bi salan ji wî jî diparêze, xwedî dike. Dû re xeberek belav dibe. Dibêjin ku Mistefa Kemal li Enqerê hikûmetek nû ava kiriye û efûyek derxistiye. Kîjan qaçax, fîrar û eşqiya bê û di şerê parastina welêt de cih bigire, bi rizgarkirina welêt re dê efû bibe. Mistefa jî ji Boliyê diqete û tê tevî artêşa Qarabekir dibe. Lê çend mehan şûnda ji ber ku leşker tî, birçî, pêxas û bêcil in ji artêşê jî diqete. Çevî çeteyan dibe. Bi vî halî dê hem zikê xwe têr bike, Xwedê giravî dê hem jî welêt biparêze. Ji ber ku çete qisasê mal û halê êrmen û êzdiyan e. Şevekê çeteya Mistefa wan li ser newalekê di îstîrehetê de bûne. Nobedar bi dengekî nizm bangî wan dike. Qefîleyek bi zar û zêç xwe avêtine bi ber bextê şeva ker û lal û newala kûr, ber bi sînorê Sovyetê direvin. Keleş di nav çend deqayan de plana xwe dikin û êrîş dest pê dike. Bi dengê guleyên wan ên nebixêr û hewara birîndaran li zinarên newalê deng didin hev. Xofeke mezin şevê dîl digire, bêhna barût û xwînê belav dibe. Dema dengê hewaran tên birîn, qasid jî gulebaranê dibirin û bi xençeran dikevin ser nalînan. Deng yeko yeko tên birîn. Tenê sê jinên xama yên bêqeder û birîndar dihêlin. Navê yekê Şênê ye. Kurmetê wê, dergîstiyê wê û hemû malbata wê jî hatine qetilkirin. Navên her duyên din jî Xezal in. Ew jî êdî bê mêr, bê dê û bê bav in. Xenîmet tê parîvekirin. Şêneya çavşîne geje bedew para Mistefê dikeve. Ji her du xezalan yek para Hemze Begê ya din jî para Hesenê Çeço dikeve. Dema şer xelas dibe Mistefa venagere Boluyê. Li gundê Quzil Quleya Dîgorê cîh dibe. Şênê û her du xezal bi çend salan şûnda Qîz û bûkên gund hil didin û diçin bi zêmaran hestî û pirtiyên newala kuştiyan vedişêrin. Şênê û Mistefa deh salan di malekê de wek du xerîba dijîn. Şênê tu carî ji Mistefayê kujerê hezkiriyên xwe efû nake û pê re naaxife. Mistefa ji vê yekê dîn dibe. Lê dide, xwîna sor ser dixe. Bi lêdana tevşo gizreyên milên wê diqetîne. Cîran li her carê bi zorê şênê ji destê Mistefayê kafir derdixin. Deh salan şûnda Dema ku Mistefa dimire, Şênê heqê xwe jê helal nake. Êtîmên wê dibin sebra ber dilê wê. Ji bo debera malbata xwe di derê xelqê de dixebite, nîn dipetîne, li hêv û doşegan davêje, hasilê hildide, cilan dibire, sergîna çêdike û bi vê zelûliyê zarokê xwe mezin dike. Şêniyê malbatê gotin di rojên xwe yên dawîn de êdî şênê eyan bibûye. Li ber kevrê çenga odê rûdinê berê xwe de çiyayê Elegezê ji xwe derbas dibe. Dema jê dipirsin destê xwe dide li ser lêvên xwe dibêje Hiş be. Bila kes nebîse. Rê nebire. Karwana mala bavê min dê bê û min jî hilde bibe. Erê, di sala 1986 de koça xwe ya dawîn bar dike, diçe, digihîje koça mala bavê xwe.